Serdema perwerdehiya 2021, 2022 ya ku şeşê Îlonê dest pê kiribû, di 17 Hezîranê de bi dawî bû û li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê 18 milyon xwendekaran qerneyên xwe standin û derketin betlaneyê. Di roja dawiya dibistanê de nava xwendekaran de kelecana qerne û betlaneyê hebû û xwendekarên ku qerneyên xwe standin jî daxwaza perwerdehiya bi zimanê Kurdî kirin ku îsal ev yek di nava Kurdan de di qada perwerdehiyê de mijara sereke bû. Dersê Kurdî yanî hebû daha xweş bû çikî yanî Kurmancî zî xweş bî dîle ew zî gere ana bî dîl bû. Yanî mesela çawan kî İngilizce ye, Almanca, Fransızca ye, Türkçe ye gere Kurdî zî hebû mesela. Mesela yek saet zî bû gere bû mesela ilkî ilgiya kî heye se mesela gere biçe wê dersê mêza mezeke mesela ez Kurmancî hez dikim gerekî seçmelî ders zî bila bibû. Mesela seçmelî ders zî bû ya da zorunlu ye. Em gere Kurmancî zî mesela em gere xweş jane bixwînî em xweş jane öğrenmiş bikî. Ez dixwazim ba dersa Kurdî hebe em bi zimanê xwe dersa xwe bibînin. Mere bi zimanê xwe feyrê zimanê xwe bibe xweş e. Serdema perwerdehiyê ya Tirkiyeyê ya 2021-22an piştî navberek sal û nîvê ji ber pandemiyê hatibû dayîn, dest pê kiribû û xwendekar demek dirêj ji dibistanê dûr ketibûn. Xwendekar dibêjin wan bêriya hevalên xwe kiribûn lê ji ber çarenûsa nediyar a xwendekaran ew bi fikar in. Em nizanin em ê çi bibin. Em dixwînin ama zor e yanî. Em ê çawa bikin em nizanin. Em ez bêm em bibin xweş üniversitekî xweş em ê herin ama. Raman dixwaze li dibistanê dersa Kurdî jî hilbijêre. Îsal eleqeyeke baş bo waneya bijareya zimanê Kurdî hebû. Lê hejmara serîlêdanê hîn nediyar e ku serdema perwerdehiya 2022 23 12 Îlonê de dest pê dike û tê pêşbinîkirin ku hejmara serîlêdanê û mamosteyên bo waneya bijareya Kurdî hatine peywirdarkirin beriya 12 Îlonê were ragihandin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir. Û dersa xwe ya Kurdî.